Öncelikle hem basın mensuplarına teşekkürlerini ifade ettiler. Aysel Tuğluk, siyasetmedara Kurd û parlamentera beriya HDP ku bi endamtiya rêxistina îlegal tê tohmetbar kirin, ew ji zedeyî 5 salan di zindanê de ye. Herî dawî tûşî nexweşiya demansê yanê ji bîrkirinê bû û ji hêla parêzeran ve jî wek nexweşiyeke giran tê binavkirin. Komeke parêzer piştî li girtîgeha Kandira ya Kocaeli'ye li gel Tuğluk hevdîtin pêkanîn balkişandin ser rewşa xeraba Tuğluk û daxwaza berdana wê kirin. Aysel Tuğluk'un cezaevinde kalması bu hastalığın daha da kötüleşmesine yol açacak. Bu hastalık hızlı ilerleyen bir hastalık. Eğer koşullar... دەستگیرکردنی ئایسەل توغلوک بە بەردامی نەخۆشەکەی قوڵتر دەکات لە بەندیخانە و نەخۆشی زوو بڵاو دەبێتەوە بۆی ڕێگە لەمە بژیرە پێویستە ئایسەل توغلوک ئازاد بکرێ من چوومە لای ئەو بینیمە و شتانی لە کاتێکی نزیکدا ڕوودەدەن لە یادی دەکا زۆر جاران هاوڕەکانی ئەو هاوکاری دەکەن. Yaptığım görüşmelerde de gidişatın hızlı ilerlediğini biz de gözlemliyoruz. Nexweşxaneya fermî derbarê Tuğluk da bi raporekî bijîşkî ragihand ku ne pêkanê ku Tuğluk di hepsê de bimîne. Lê saziyeke dina fermî a bi navê Saziya Bijîşkiya Dadî tê zanîn, bo berdana Tuğluk rapor neda. Li gorî parlamentera HDP Züleyha Gülüm biryara Saziya Bijîşkiya Adlî siyasî ye. Aysel Tuğluk'la buradaki devlet hastanesinden cezaevinde kalamaz raporu verdi. Ama şimdi Türkiye hukukunda maalesef başka hastaneler... نەخۆشخانەیە دەولەتی راپۆرێک داوگوتن نە پێکانە کو ئایسەل تۆکلوک دەگرتیگەهی دەبمینە لێ ڕایدارین وی وڵاتی vê raporê qebûl nakin ji bo berdana tۆکلوک astangiyeke yasayî tuneye lê li Tirkiyeyê ji bo berdana girtiyeke nexweş rapora Saziya Bijîşkiya Adlî tê pejrandin ku ew sazî jî weke hezbî nêzî destelata siyasî ye û raporekê nade mîna tۆklûk gelek girtiyên nexweş hebûn ku rapora berdanayê neda û piştî demekê di zindanê de mirin efsûceke mezin e. Hasta mahpus için aynı raporları verdi. Hatta çok açık örnekleri var. Li gorî amarên par a komeleya mafê mirovan li girtîgehên Tirkiyeyê 1605 girtiyên nexweş hene ku ji wan rewşa 600 kesî gelekî xerab e û di nava 2 salan de herî kêm 6 kes di zindanê de jiyana xwe ji dest dane. Ercan da Kurdistan 24 Kocaeli.